Evîn Kurda Rojava Kurdistanê ye, li welatê Libnan dijît. Her çende ew ji warê xwe dîr e, lê komvebûna hind Kurdên Rojava xemên dîriyê ji bîrê birîne. Vî pênc sal nîv ez Libnanê me, em hero îhtîfal dikin, em direqsin bi hevdu re, em îhtîfal dikin, em didin kilama, me meriyê xwe giştik dîn, cîranê me, hevalnê min û ez pir kêfxweş me. Nêzîkî 400 kesên Kurdên Rojava ku li bajêrên cuda yên Libnanê dijîn di ahengekê de li hev civiyayîne. Bi vê munasebê, bi vê rihlê em ewaîl kurdiyê kom kin ke em hevdu bibînin, em em mane em kurdiyetê xwe ji bîr nekin. Em muhim tefrîqa mabênê me de ke ehzab tune bin. Te zanî çû. Em bi navî kurdiyetiyê li wan dikin, li xurbetiyê. Em dixwazin em kurdgî yek bin. Zerê heyrayan çavê reşî belayay. Piştî rêdanên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 150 hezar kes ji Kurdên Rojava Kurdistanê li welatê Libnan a kincî bûyne ku li pitiriya bajêr û bajêrkan dibelavin. Her fetrakê em heflakê cejnekê çê dikin ji bo van ewailê menî kurdî biarifin ser hevdu, zimanê xwe ji bîr nekin, filklorê menî kurdî, adat û teqalîd daymen bibîn di bala me de û ji bîr nekin. Silavekî germ bi navê we bo Pêşmergeyê Qehreman. Her çende ahengêr aware û derbeder in, lê bi rêka ahengan derbirînê jiyana xwe dikin. Kurdên Rojava li welatê Libnanê ahengê digêrin. Ew dibêjin ji bilî xweşiya ahengê, merema me pê ew e ku parastina keltûr û ziman û raseniyatiya me ye. Eyûb Nisrî Rûdaw, Devera Raşîmî ye, Libnan.